شارەداریya gel û Meclisa Bajarê Hesekê bi armanca baştirkirina xizmetguzariyên giştî û jîngehê însiyatîveka paqijkirinê da dest pê kirin. Ev însiyatîv di çarçoveya planeke xizmetguzarî û jîngehê ya berdewam de hate pêkanîn. Li gorî rêveberên însiyatîvê, ev xebat dê bo demeke nediyar berdewam bike bi armanca baştirkirina paqijiya giştî û baştirkirina xizmetguzariyan. Bi dehan endamên meclisan û şaradariya gel beşdarî însiyatîvê bûn. Xebatên paqijiyê li Taxatil Hecer dest pê kir, koriyên sereke û deverên din hatin paqijkirin. Rêveberên însiyatîvê diyar kirin ku ev xebat dê heftane berdewam bike û her carê taxek were paqijkirin. Vê rojê birabûnim bi paqijkirina bajêr destpêkê bi Taxatil Hecer me dest pê kiriye ji bo paqijiyê leno van aliyatê me bi xwe van aliyatê belediyê jî ê şaredariya me û meclisê me meclis û bi komîna jî millet jî me dest vê kiriye ji bo vê hemlê ke belediyê çi xwasî me dibûn alîkar em dibûn paqijî dîsa jî paqijîya me nexuyanî bû ke beledî kar û xebatê belediyê nexuyanî bû. Me ji ber vî hawî me tensîq mejalîsa komînar kir ji bo paqijiyê bo paqijîya me bêtir xuyanî bike millet bêtir bi alîkar bimire. Xasatan aliyê mûnesîfata de em dibêjin. Em çi xwasî me got mûnesîfat qedexeyî nabe paqijiya bajêr mûnesîfata de ye millet çûn mûnesîfatê me de çûna dariya û gula çûn çop davêtin. Me jî ji ber vî hawî jî me bi tensîq bajar kir me govana jî bo vê hawî bo bajarê me xweştir bibe ji ber hûla ana di aliyatê ke bele şaredarî tevayî aliyatê xwe biqelabe bo bika tiştê karê em pê dikin ke karê hendesî be cak emalê me nê paqijkirinê ne vanan ew jî aynî wextê jî meclis e em dixwazin vî bajarên bêtir xweş paqijiyê em xuyanê bikin leno paqijiya me de bêtir bajar bêtir hatê xuyanê kirin. Beriya bajar û şaredariya Hesekê civîkê çekin daxistin got em ê dest bi hemla bajar bikin hemla paqijbûnê yanî rasî kêmanî di bajar çêbûyî em ê alîkar belediya xwe bikin ji bo navî îro dest bi Hecer û Nasra kirin dest bi Hecer û Nasra kirin ana wek komîn wek mecalis wek sazî wek rêberiya bajar taybet ji xwe rêberiya bajar jî rat çopêjî emane me dest pê kirin bi hemlakê Hecer dest pê bikin heta dawiya Hecer û sê bi mêherê Nasra û sêz bi mêherê Kalazê û her rojê bê li taxa kevin ji bo navî me vîdarê jî gelê me